Tevî hevpeymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê hîna dorpêç li ser Kobanê dewam dike. Hîna karîsetên li mirovî li Kobanê tên jiyankirin ji aliyên pêdiviyên jiyanê hîna ji ber dorpêça giran li ser ya bajarê Kobanê pêdiviyên jiyanê nên peydakirin, derman li Kobanê nên peydakirin, kehrebe hîna hatiye qutkirin, av li Kobanê nîne û rewşa Kobanê bi zehmetî ji ber ev karîset û ev dorpêça li ser Kobanê ya giran zehmetî gelê Kobanê bi zehmetiya re rû bi rû dîmne. Em dizanin piştî êrişa hikûmeta Şamê li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî gelek koçber jî derbasî bajarê Kobanî bûn. Niha zêdetirî 600,000 li Kobanê, 600,000 kes li Kobanê dijîn. Koçber û tev bi gelê bajarê Kobanê ji ber rewşa mirovî ya xerab zehmetiyê re rû bi rû ne. Dorpêç hîna li ser Kobanê ye tevî hevpeymana hatiye îmzekirin. Dorpêç hîn li ser Kobanê nehatiye rakirin. Gelek nexweşên giran li vê derê li Kobanê nexweşiya wek penceşêrê û nexweşiya şekir rewşa nexweşan li Kobanê zehmet e ji ber nepeydakirina dermanê dermanên van nexweşiyan bi taybet dermanê Ensûlînê ya nexweşiya şekir, şîrê zaroka li Kobanê bi zehmetî ango nê peydakirin jî ji ber ku em bibêjin dikan û cihê ku pêdiviyên van pêdiviyan tên peydakirin ji bo zarokan ha şîr pir pir bi zehmet tê peydakirin. Rewşa Kobanê bi zehmetî derbas dibe ji ber nebûna pêdiviyên sereke yên ku mirov ji rojane pê debara jiyana xwe dike nê peydakirin. Rewş li Kobanê bi zehmet e. Herwiha hîn enternet jî hîna hatiye qutkirin. Yanî bi giştî rewşa Kobanê tevî hevpeymana hatiye îmzekirin hîn xalên ku ku hatibûn îmzekirin wê dorpêç li ser Kobanî rabe lê hîn zehmetî li Kobanî tê jiyankirin û tiştek li ser rûyê erdê nehatiye pêkanîn li Kobanê rewş bi vî awayî ye. Heval Lava li Qamişloyê li Qamişloyê qedexeya derketina derve hat îlankirin. Em dixwazin rewşa dawî li Qamişlo çi ye ji te guhdar bikin kerem ke. Belê li gorî rêkeftina ku sê çileyê de hatibû ragihandin ew ê heyetek ji hêzên ewlekariya hundirîn ya bi ser hikûmeta demkî ya desthilata Şamê û hinek ji wan derbasî him Hesekê bin him Qamişloyê bin. Ji xwe do hinek grûpek ji wan derbasî bajarê Hesekê bû. Îro jî wê hinek ji wan nêzî 15 erebeyan derbasî bajarê Qamişloyê bibe. Niha bi taybet em li çarxere Osman Sebrîn ku tê payîn ew ê ji vê derê derbas ji vê derê derbasî bajarê Qamişlo bin. Dihat gotin ku ew ê saet dora 12 heta yekê nîvrojê li gor demjimêra Rojavayê Kurdistanê ew ê derbasî bajarê Qamişlo bin lê belê heta niha jî hîn derbas nebûnin. Dibêjin ku dibe ew di saet sê nîvroyê li gorî demjimêra Rojavayê Kurdistanê ew derbasî vê derê bin. Ji xwe Li kêlek wê qedexeya derketina derve ya giştî hatî ragihandin. Ev yekayî ji çarçoveya ewlehiyê bi taybet da ku gelê vê deverê rastî êrîşan nê bi taybet ji ber ku doh li Hesekê ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn di vê derbara derbarê vê mijarê din jî daxuyanî hatibû dayîn ku dema ev hêzên ewlekariya hundirîn ya bi ser hikûmeta demkî ya Şamê derbasî bajarê Hesekê bûn şaneyên razayî yên DAIŞ'ê di nîva bajarê Hesekê de êrîş pêk anîbûn. û di encamê de ew êrîşî dewriya asayîşa Rojavayê Kurdistanê kiribûn. Di heman demê de em bêjin endamekên asayîşê yên hêzên ewlekariya hundirîn birîndar bûye. Ji xwe niha li vê derê ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn da ku tevliheviyên bi vî rengî di nava bajêr de nekevdasî di nava tedbîrekî bi pir xurt de ne da ku ev şanê razayên DAIŞ'ê bi taybet nekevin nava tevgerê de û bikaribin bi rengekî ewle ev rêkeftina han bigihînin encamê da ku tevlihevî bi vî rengî di nava bajêr de dernekevin.